Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em îro mêvanê gundê Şêx Brahîmê ne. Gundê Şêx Brahîmê girêdayî navçeya Girkê Legê ye û ji xwe îro baran jî dibarê, em jî gelek gelek kêfxweş in bi barandina baranê û çavê milet jî wê têr û tişi bê înşaellah. Em ê îro niha xwe berdine gund, em we jî dawet dikin herine cem dayikê xwe, ka dayikê me di vî gundî de çi kar kirine û jî me re werin em ê niha derbasî gund bibin. Yadê merheba. Merheba û ehla. Çawa yî tu baş î? Tu sax bî Rabbî. Em hemû baş bin tu baş bî. Sax bî. Spas em karin navê te nas bikin. Û navê me Elîfa ye. Oy ser çavên Yadê Elîfa. Em dixwazin hê bêhtir Yadê Elîfa nas bikin. Yadê Elîfa çi kar jiyana xwe de kiriye. Tiştê were bîra te dema berê. Tiştê were bîra me elhemdulillah me hemû tişt heta gor emrê xwe me kiriye û me dîtiye û ji me bêhtir jî teebîne berî me. Niha ji me ji me vir de Xwedê teeba wilo nebû. Xweşiya wê heye lê qehra wê jî heye. Xwedê xweşiya me hingê hevce ji niha xweştir e. Ma niha çi xweşiya wê heye. Xwedê em diçûne me diçûn teştê xwe me tiştî firaxê xwe dikirin me zarokê xwe didane dora xwe em diçûne vî çemî ha. Em ê serê wa şon em ê cilê wa şon ser wa xerin û fewa dira raxin. Heta me serê wa dişt me ew dikir me cilê xwe ziwa dibûn me dikirin teştê de me firaxê xwe diştin me didanî zarokê me didane dora me dihat. Ka niha me jî. Wê wakina hemama de, wê wakina çi ku Xwedê ne nîvê yê me me xweş in û ne weke yê me mebsût in jî. Weke yê hingî. Ji xweşiya niha heye. Xweşiya hingî hebû. Me pas xwe dikir, me dîsa li gor xwayê me yê berê hêj me vêje bêhtir teabî. Hêj me bêhtir me le bavê her qerwayê bûn konê wa ser wî qelaçê habû. Xwedê em zarok me hetê ber em çûn diya xwe war em çûn wa qelaça wan em na wa tehta wa de em reysin te digot qey em ka me em kû dê ne. Me weke niha ye. Tehba hingî hebû. Me pûş danî, me tepik çêdikirin, me me jî yê berî me ji me bêhtir diwestihan. Heke yê weke me 10 pas xwe kir, me neke 100 pas xwe kir, 200 pas xwe kir, wê milê xwe avê kişênin ji bîra, ji çema, ji wê kişên wê bin wî pezî av din, wê çêleka av din, wê golka av din, wê zarokê xwe xwe kin. Niha wê dînemo ne û kehrebe ne û dîsa ne mebsût in, dîsa ne rehet in, dîsa dilê wan ne rehet e. Xwedê tu dikî re dinihêrê kulê wan jî yên bêhtir in. Yanî kesî dilê wan xweş nemaye. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Ev te behsa çem kir. Erê. We zarokê xwe jî li devî çem we serê we. Erê wallah me ser. Av germ dikir yan jî. Hineka jê berwişê xwe dibirin wê qet û metê darka û tişta wê ser sê kevka deyn û berwişa xwe çi av kin ji ber serê we. Wê germ kin serê we şon wê cilê spî pê şon û vayê dî wê biçî ya çêm şon. Tavêtine ser wa xirnûfa min ho tavêtine ser wa stîriya wan e heta ku min ho serê wa dişin me firaqekê xwe dişin cilkê me ziwa dibûn. Em ê bê çav bikine teşta xwe de û zarokê xwe dine dûra xwe em ê ne me. Me weke niha bû. Ava wê gund wê demê nebû qey? Bîr hebû lê dîsa ew rehetî bû. Û lê berê hingî nebû û kahnî bû. Û diçûna kahniya pîrek diçûna kahniya avtayê. A kahnikek li vir bû yek li wê ji kahnê bû. Wallah rebena ji milê xwe diçûna kahniyê çêm tanîn ji be xwarinê re ji sevalê xwe re. Lê hinga ya em gihanê bîr hebûn. Bîra digotin mala Amîm Hecî Ûsif bû, mala Kîvî me Hecî Çaço bû. Bîrê wa hingî hebûn av dibirin. Em ho dibirin ji vexwarinê re dibirin ji tê malê re. Mexel sibeha muhê rabê sewakê xwe berdê muhê çêleka xwe heka çêlek hebê muhê doşê gihênê dewêr muhê paskê xwe gihênê şivên heta saet 9 10 pazê ê serdana. Dihata serdana nava gun hayê pazekê çê malê xwe. Nûka bêje wê doşin wê nûka germ kin û me yê nû heta hingê bêje nû sey yê mala xwe paqij ke yê weke gotinî zarokê xwe taştê bidiyê hewl. Şixulê berî ev bû wela. Yadê ji xwe em hatin gelek xanî hê ê kelpîçî jî vî gundî hene. Erê ne gund hê kelpîçî ma ka çar me. Jî kelpî jî dibirîn we çi dikin? Pîreka. No pîreka ji kê ma dibirîn wela zila ma dibirîn ji xwe re. Kelpî jî dibirîn. Dibirîn ne got dibirîn xeberê wa lê alîkariya zilamê xwe dikirin mala xwe dikirin belkî lê geleka pale digirtin ji xwe re kelpîç dibirîn bi heq. Û hineka jî karîbûna wan hebe wan ji xwe re çêdikirin, xaniyê xwe çêdikirin. Yanî xa gund hevde hê kerpîçin me ka çar malê biçime to nemane. Nînin. Û ya dê ervanê we çawa bû? Me ne we nanê tenûrê jî çêdikir? Ervan, me ervan me wê bêjin kin û wê dêrin û wê kina têra de yê dewarkê we hebane wê lê kin û xortekî weke basil wê bidike Rabe kurê min re bibe aşê kêşkî, bibe aşê badyanî, bên zewa gundê wilo wê binihêrin û ênin. Û hevîrê xwe kirin û tenûrê xwe çêdikin û herî distirhan, sêro, çaro ew herî distirhan heta dikirine tenûr. Pelqa pelq pê diket. Nav re pê re bena. Ne ku halê wan. Erdûyê we çi bû ya dê hingî pembû hebûn yan jî pûş bû çawa bû? Erdûyê me ji tepik bûn, sergîn ji xwe re tanîn, pişt re ev meşrû vekibûn tê de xelkê meşrû de pembû çandin. Ravê weca xelkê diçû derka wê weke vî vê hewşa me sê çar pîrekî kine qet wê bi ev aliyê me wî te wê ji xwe re wê ji traktorê wextê dihilkir. Her kes ke aliyê xwe sekinî giha bara te tê lew dê hev deynê ser hev. Ev yê te kef ser de ne. Na na wextê traktor zîvirî dihilkir tê vêce nûka şûnayê a a a a ew tu mînê li hêviya heta li sebê barata her yê wilo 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 pîrek bi rêz bûn li hêviya traktorê û dora xwe. Ew dar çi tanîne malê ya dê? Xwedê rebena piştiya tanîn hineka traktor heba hineka sê behrî pîreka pişta xwe tanîn dikirine piştî û tanîn. Û pembû jî diçûwa pembûya dê? Ez nahirê te xwe lê narêm ke. Na wallah. Tenê tu çûyî darka yanî? Ez çûme darka lê neçûme pembûya. Na. Na wallah neçûme. Sibeha ji xwe digotin dayikê me dirabûn beroşa nifkê jî deynana ser tifikê yan ser Xwedê em em gehana nîskê go nego sibeha çêkin lê me ser sopa çêdikir. Ez negihame tifikê. Sobê dara bû. Na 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 wallah ya mazbûtî bû ya a. Ya dara cî ya tepika bû. Hingî dar cî wilo nebûn tepik bû. Me tepik çêdikirin û sibeha kelçîk nîske heka çi nîske gor ku filetê xwe tê deynê ser çêkê û taştiya sibeha nîsk bû. Me carê digot qehwa sibeha. Qehwa sibeha nîsk bû. Zarokê xwe û filetê xwe re çêdikirin yê şivan heba şivanê xwe re çêdikirin ev bû taştiya we ew bû. Min û hin wê xelk weke gotî dî Pêş de halê wilo qehr jî çêbû. Digot ya dê gelek cara digot teşî jî ristiya. Erê wala min teşî dirist. No min teşî dirist min jê re ya keçika min ya dayî wa li girdiyareta. Min jê re dirist û min ba da min hazir dikir û ew ê tevna xwe danî. Sê çar ber çêkirin. Sicade çêkirin. Gelek tiştê wilo çêkirin. Ne hema sûretê vê jarman goya dê dike sûretekî bereke esma ji me rêka. Min got kurê min xwedê ber nezake danîna ku lê ka xwedê kê xunafê sûretê vê sicadê jê rêka. Ya pîreka Remezan dawet kî. Sûretê vê rojê jê re rêkirin. Yanî ew sicade hê li malê cem te ye? Hewa haya. Hewa cem xunafiya. Hewa haya. Sûretê jê rêkirin ya Swêsrî dawet kirin. Digot çima hûn tiştê wilo ji min re narêkin ku çima min ji ku dikarin ji te rêkin. Erê xwedê. Xwedê cîrantiya me. Nû min neqş çê nekirin lê wilo zarokê min çê dikirin. Weke gotî texsîr nedikirin. Ji xwe te wî behsa cîrantiyê kiribe me. Cîrantiya me, gundîtiya me gelek gelek xweş bû. Xwedê cîranê me kesî zarokê min hoja min nas nedikirin. Heta êvara ber va çema dileyîstin, va de dileyîstin ji xwe re çi jev kiriban rojekê dilê yekê ji yekê nedima. Me nedigot çima dirabine hev, me nedigot çima lev dixin nû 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 ev ben tu nihêr kêlika dî dîsa bi hev re leyîstin. Ew kîn û buxz nebû. Ew ecizî nebû. Wallah te digot qey ev gund tev de heta niha jî elhemdulillah heta niha jî wilo bi hev re bi tifaq in. Tifaqa wa heye. Xwedê kurkê min çû elhemdulillah şikir ji Xwedê re Xwedê bir. Te digot ji mala hemû heye. Heta îro bêhtir ji min qeherin û ji ser dikeribin. Serê we sax be Xwedê sebrê li ber te wexe înşallah. Te zarokê te bihêlî. Yadê ji xwe em kêfxweş bûn. Estağfirullah elhamdülillah. Elhamdülillah. Em kêfxweş bûn em zêdeyê Sax bê ser çavê me hatin bi xêr û selamet hatin. Tu bixwazê silavê xwe ji kîr bişîne yadê kerem ke. Silavê xwe cemîa Kurda re dirêkim ji yê bi der û ji derve re dirêkim û ji hemû re dirêkim. Hemû weke zarokê me ne. Hemû dê û bav in hemû ehl in. Silavê min ji hemû re heye. Ma min navê wan nabêjim hema ji hemû re. Gelek spas ya Çi Kurdê heye û çi ya tev de. Em jî dibêjin malî ava xwe Ser çavê me hatin, ser serê me hatin. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re, temane ji Xwedê re hûn tev de sax bin. Dinya hal wa. Merhaba. Alo, Çawa Sabe, hûn çawa ne? Wey sabe gelek spas em kar navê te nas kin. Ez bi serî de bi xêr hatina we Gelek spas, gelek spas. Û navê min jî Xunaf e, Xunaf Samî. Ser çava, ser sera. Sabê û ez ji gundê Şêx Îbrahîmê me. Ser serê min, ser çava. Şêxîn em Seyîdê Şêxînê jî. Ehla sehla, gelekî bi xêr. Sabê. Em kêfxweş bûm naskirina te. Kerem ke. Spas, sabê. Kî jî bikirim, hê bêhtir te nas kin. Ez jî kêfxweş bûm. Gêncek bû mêvanê bernama Çanda Dayikê. Cihê şêhnaziyê ji bo me. Em dixwazin hê bêhtir te nas kin. Em hene cem zaroktiya te. Em hinekî di wa kêliya de em bi hev dû re nîqaş bikin. Kerem bike. Ez jî spasiya we dixwazim. Sağ ol, gelek spas. Zaroktiya min yanî malbata min û dayika min û bavê min û heta bira û xwe jî yanî ji xelkê cuda ne. Dayika min destpêkê de em mezin kirin, xwarin çêdikir Ti care ser xwarinê nedirûnişt me re. Dayîmen wê xwedê pişt heta hemûk têr bixwin wê nûka ê ser xwarinê. Ti cara gotin ji me re nedigot. Ti cara hijêkirina wê tiştekî cuda ye. Heta niha jî ji bûka re jî wilo û ji me re jî wilo ye. Ti cara nabêjî me filan tiştî bikin filan tiştî nekin yan we xisar kir yan we xisar nekir. Gelekî dayika min baş bû. Me hêza xwe ji wê girtiye. Ma yanî sebra me heye, bêhna me ferah e. Ev bêhna ferah me ji dayikê girtiye. Û di berê de jî yanî şixulê wê ne yanî me lê heta niha jî ez jî ez te lih dibêjimê de ez dibêjim wextê em weke te û berê bane wê wê yanî halê me nexweş bane. Av ji bîrê dibir û em zarok bûn hemû hûr bûn û werz li cihekî bû. Firaze hebûn, xanî çêkirin, ev xanî hemû ser milê xwe çêkirin. Yanî zilama wan ne bavê me av ji cêm tanî çemê me hebû bermîla dayîn heta ev xanî ava kirina. Û ew halekî bû wilo jî alîkar bû her ro yanî hemal tê de bûn wilo dayika min gelekî tavê me re ket da. Xwezê wê hebû, çêlekê wê hebûn. Rojekê em neçûne nav me nekir. Ez jî û xweha min jî ya mezin bû. Şoxlê me yanî me di malê de sixret kirin bes wekî dî na ne ne mirîşkek ne alokek ne çêlek ne yê me winda dibûn carekê got em got ka here bêne ez çûm pêşiya gund me hemû elok û qaz anîne devê xênî min got ya dê ka ji xwe re bineqî ez nizanim ez nas nakim ev nabû ciya min gelekî ji me re kir û kedayê heye hijêkirinayê heye di wê demê de bavê min jî Bavê min jî însanekî yanî zanist bû, însanekî pêşketî bû. Stranbêj bû, stran, lawik, henek, hijêkirinayî hebû ji gundiya re, ji cîrana re, ji me re. Hij xwendinê dikir. Xelkê digotê de digot keça neşêne medresê dibistanê me hiç yanî rewşa me hinkî ne gelekî zêde bû. Di çilo diçê diwa va keçika dişênê dibistanê û halo feqîrî digot ne. Wextekî erê meselen neşixulin jî pê bes wê zanebin nav xelkê de. Zanebûna wê hebî. Bavê min got. Hesabê pêş de dikir. A hesabê pêş. Elhamdulillah em hemû jî em xwendevan derxistin, em yê dişixulê yê neşixulê jî heta xwehek em heye yanî dîsa ji me jî hatîtir e di aliyê Yanî jêhatbûnê de, zanîbûnê de bavê min gelekî jêhatî bû. Ciya min jî bi nefsil weqt bi hinayê fer bû, hijêkirinayê hebû. Heta niha jî alem cê me ya cê me çilo yanî ji bûkê xwe re wilo ji zarokê xwe re wilo keda wê heye. Sefê wexta tu çûyî dibistanê. Erê. Dibistan nîzamî tu çûyî dibistana erebî. Tu nîzamî çû yanî te dî hin dibêjin em pêşî dewrê dibînin temenê me mezin dibê nû em diçine dibistanê. Yanî nîzamî tu çûyî dibistanê. Ez çûm dibistan vir vekirin dibistan ew yanî ya yekem dibistana Şêx Brahîmê vekirin alim hemû xistine tê de. Hingî biryar li wir hat ino hemû tevlî bibin. Mezin û piçûçik û hemû. Ez yê ez piçûçik bûm ez çûm nav wa de hingî ez nexistime yanî mesen refayekî ew. Piştre îda em nîzamî ji vir Qerxwî dihatine vir. Me dibistana vir xistine ya bingeh vahê xurfeke li vir e. Piştre îda me heta bekalorya me xilas kir em çûne Qamişlo me xwend. Teyî dibistan li Girkê Legê wane zehmet bû ji me re rê nebû nexweş bû. Bavê min ji me re xanî kirê dikir. Ez bûm birayê min ê mezin bû niha ew mamosteyê ê bîrkarî ye. Ew nabû me re li wir xanî ji me re kirê dikir. Xanî ji me re kirê dikir heta me yanî me karîbû em bixwînin. Wilo jî hijîkirina bavê min di vir de jî xuya dikir. Wextî dihat Heşt saeta neh saeta bi wê basê dihatine wir. Bas bû ningî. Lê siwar bû her în carekî. Wê ê cem me, wê wa derê me meyzênî ka tiştê me kêm in, çi kêm e, wê xwarina me çêkî, goşt bî, çi bî, wê vegerê. Ew qas zehmetî dikişand ji bo hijêkirina enî bes em ji derb nekevin. Me xilas kir ji li wir de heta bekalorya min li vir hir qedimand. Bekalorya xwe min ne ne dibistanê de qedand. Elvêdê min hir qediman bekalorya ser ketim. Piştre di 2004 ez çûme Ferensî de ser esasê bekalorya. Min da min gelek gunda da şixulî heşt salan neh salan Ferensî de. Piştre Kurdî derket. Kurdî derket 2011 12 de li wir min asta de min dest asta kir hingî Tahir Şiblî dibistana Tahir Şiblî de bû. Belkî em yê yekem bûn ser esasê Mexmûrê hingî ji me re asta vekirin. 2013 2012 de bû dibêjim. Erê. Me xilas kir ser esasê Mexmûrê ya dua û ya yekê me xilas kir. Piştre ez tevlî Akademiya Nûrî Dêrsimî bûm ya fikir. Va ew jî bavê min tê şiha rewşayî ne baş bû ez vegerham. Piştî me xilas kir û perwerde û ne ez vegerhame vir dîsa ez bûme mamosta. Niha di roja me ya îro de ji xwe li her cihî xwe em dibêjin dayik behsa bîranînê dayikê xwe dikin. Em dibêjin dayikê me yanî gelek tişt ji me re anîn roja îro û me hêza xwe ji wa girt. Li deverna em dimeyzênin yanî ne dayikê me yê ku niha îro em diçin bernamcê xwe bi war çêdikin, ne dayikê me yê ku îro di gunda de mana û sîwana gunda ne. Li cihna em dimeyzênin dayikê xwe tavêj. Cihna em dimeyzênin kur piştî dizewicê dibêje ez dayika xwe nebînim. Yan jî dayik dibêje kur zewicî bila ez wî nebînim. Tu ji bo wî va tişta çi dibêjî? Çima ev sedem yanî ev pirsgirêk hê jî li gelek ciha maye. Qîmetê dayikê kêm tê dîtin, tê qedimandin yan jî kur got zewicî xelas yanî bû hevjîna xwe dît, jina xwe dît îşî nema ji dayikayî heye. Yan dayik jî got kur dizewicênê îşê mişteyî ne wate jinek anî. Tu ji bo wî va tişta çi dibêjî yanî? Niha di malbata me de bi tiştek negot ji te re. Malbata me de em hevgirtiye. Te anî ser ziman. Ez dibêjim dayikê me di gunda de 100 sedî ev tişt nînin. Li gelek ciha heye. Yanî em ji bo gelek ciha dibêjin ne dayikê me yê di gunda de. Ji keremeta. Yanî bêjin mal medrese dibistan e. Ev ev xwe wilo tewîye dikir. Niha birakî min ê mezin heye, birayê min ê mezin destpêka wî her în dihat ji bo ciya min û bavê min. Digot ji bo piştî min re fêr bibin, fêr bibin. Yanî ev jî rast e niha hemû di mala me de wilo ye. Ji bo ciya min her în ne her în her du roja li vir in. Her roj tên birayê me. Bes ev ji ber yanî tewîye nîne. Hejêkirin nîne. Wextên hat tiştek wilo bela bê me çi wanî ez dayika xwe biavêje. Ev dayika min re teabî hat dayika min meyzêne yanî rahişte min şev carekê min henek lê kirin min got nigê min tê şêfe rahiştiye min ez birme û anîme birme û anîme heta birayê min ê mezin henek lê kirin ez çûçik bûm ku yarê heneka dikî. Meyzêne yanî çiqa çiqa min re teabî ye. Tê çiro tê çiro vê dayikê avêjî. Ev hejêkirin nîne cem wa, tewîye nîne û ji malbata wa her wilo her wilo bi wa Ez ê ji te girim yan jî her wilo bi wa yanî rêgirtin. Ew niha yanî ez dikarim bêjim meta malbatekê ez nas dikim ji dayika xwe re neqenc bû niha zarokî jî wilo dibêjin çima ji dayika xwe re ê tu qenc be. Evayê ê guhertin ê ne û min e. Yanî tu dibêjî tewîye divê, Tewîye divê, tewîye divê û rihekî cemaî jî divê. Yan dayik jî divê xwe ji pişta kurê xwe nedê alîkî. Piştî zewican gereke car dî stûn bê jê re. Dayik jî ne divê nekê ino ev ev niha hinek dibêjin kurê min yanî ev jina anî ji min standiye. Ne ne wilo e. Hejêkirina te başqe ye û hejêkirina bûkê başqe ye. Yanî ev Ev tişteke şaş e. Tiştekî tiştekî ji tewazinê ketiye em dixwazin her tişt vegerê weke berê. Vegerê yan jî hemberî hevdu jî hevdu qebûl bike. Dê hijêkirina xwe bidê kur û jin jî hijêkirina xwe bidî de û kur jî hijêkirina we herêkî li halê we bê. Ne ne yekser hesabê dî erê bigirê û çênabê. Yê me niha em nizanin hij kî ji kê ji. Hij me dike, hij bîrekê xwe dike, hij ciya xwe dikin. Yanî heta gund de jî va mamoste Basil tenê maye cem dê û bavê xwe ji bo wana guhdarê wa bê. Yanî hemû jî wilo gundiyê me hemû wilo ne, ehlê me hemû wilo yê di vir qarwê wa de yê em nas dikin. Gelek hene wilo. Bes gelek hene weke te gotî jî îtîrafê bi dîka xwe nakin, bi bavê xwe nakin. Wa tavêjin jî. Û diçine Ewropa yanî pera dijîn me çi pere ew perê çikin ji dayika te re yan bavê te re wextê biêşê wextê tu ne li ber distê bî. Niha ez vî xanî me xweha min carna li wî xanî dirazê gûl û ev fêr bûye. Wê rojê me henek ji hev re kirin gotem gola ez jî hajdiya xwe me ew jî gelekî yanî qince û hijêkê û henek lê kirin min got min got meyzên wextê ciya min dirabê tu ne li cem î. Me zê çiqasî ne xurfeke û ev xurfeke, çiqa ferq û cudahî heye û çi ti heta ji wir werê ez ê ji vir re. Ev e. Tu bixwazî ji xwe di dawiyê de ji xwe me hinekî ser hev de anî neqeba dê kur yan jî dê û bûk û dîsa Di navbera we de her sîwan dê ya, her kurd zewicê jî ew keçika ku tê cem wî kurî jî ew jî dibê keçika wê dayikê. Yanî hinekî me em ji heq derneketin jî bes hinekî me ji temaşevana re jî hinekî nerînê xwe gotin. Tu bixwazê di dawiyê de bangewaziya te ji bo dayikê gol me guhdar dikin, temaşevanê gol me temaşe dikin. Mamosteyeke li ber dayika xwe maye û karê xwe jî sekinandiye, dibêje dayika min jî bi hacetî min e û li benda wa kêliyê jiyanê ye jî ku di rojê pêş de jî car dê vegerê mamostatiya xwe. Ji bo kesê ku îro mala xwe hiştine û li dayikê xwe xwedî dernakevin yan jî dibistana xwe sekinane û li dayikê xwe xwedî jî derketine. Tu ji bo va kesa çi dibêjî kerem ke? Ez dibêjim însan her kesekê yanî dibêjê di nefsiyeta de çilo wê tê wilo teamilê biyê pêşiya xwe re bikê. Ji xwe min ho nikarî guhertinê di hundirûyê însana de çêkê. Her însanekî dibêjin bi eslê xwe dikê, bi rayeka xwe dikê. Dayika yanî dayika te nayê kiryarî, bavê te nayê kiryarî û bira jî xwe jî. Yanî ez dibêjim dayik jî ne divê wilo çilo hij kurê xwe bikê. Ne divê hişk jinayî jî bikî. Yanî ew keça ku tu tênê dibê keça te. Cuya me carna du xwarziyê bûkayê bûn û me yek anî ya Îbrahîmnê mezin hersî jî û ya ecnebî jî elhemdullah û. Qencin gelekî. Ciyan hê em nizan hij kîjanê dikî. Hij her çara dikî. Yanî xelas dibêjî ew jî keçê min ew jî keçê bavê xwe ne hatine mala me ne ino em wan aciz kin ne birayê xwe aciz kin wextê ku dê hij kurê xwe bikî hij jina wî jî kî. Û jin jî ku hij mêrê xwe bikî hij ciya wî jî kî. Ji ber dibê ciya wî. Yanî geleka guh bidê wê dayikê bêhtir ji ciya xwe. Ciya wî ciya ye bes ew dayik wê dilê xwe bi xwe şewitênê wê kêmayî gunhê bêhtir kevê sikurayê de. Ez wilo dibêjim. Gelek spas, em kêfxweş bûn bi nerînê te, bi gotinê te yê xweş. Em îro dibêjin bernameyê me te têr û tişe kir, her çiqas hindik jî bê, bes ji bo me jî rûmetek bû, ji bo me jî tecrûbek bû. Û gelek gelek spasiya te dikim û ji xwe silavê xwe ji kî re bişînî kerem ke. Hey spas ji bo we jî û ji bo hatina we jî û ez jî silafa dikim ji bo hemû ehl û dosta gundiya înşallah serkeftin bê ji kurda re û zimanê kurdî re jî em hêvî ne hê bêhtir Em çê xwe dagirin. Saet xweş. Niyet xweş. Merhaba. Ahla wesahla ser çav saxbê. Em karin navê te nas bikin? Diyala Evdilkerîm Hecî Yusuf. Oy ser çavê. Saxbê. Ez ê çim hevala me jî nas bikim wezî. Merhaba. Ehla wesehla ser çawa? Baş im tu sabire bî tu çawa yî? Oy tu saxbî. Em kar navê te jî nas bikin? Helîma Mihemed Eta Qasim. Bûka gund im. Oy ser çav. Navê te çi ye? Navê xwe nizanî? Bije Dilu. Hê? Dilu. Oy ez qurbano. Xweda emrê dirêj. Oy tu saxbî rebî rehmet lê bavê. Ji xwe navê te çi ye? Şêrîn. Oy ser çavê em Şêrîn. Tu baş î? Baş im. Navê te xweş e ha. Dilo û Şêrîn. Xwedê emrê we dirêj ke. Keremka maykê jî bigirin. Em hê bêhtir te nas kê. Ez Diyala Ebdilkerîm im. Ji gundê Şêx Brahîmê Keça gund im. Ser çavên ser serê. Û ez niha li mala bavê xwe me. Ez li Qamişlo min dizewicî bûm û ez li mala bavê xwe vegeriyam. Em hê jî bêhtir te nas kin. Tu li mala bavê xwe yî û tu keça gundî jî. Û ji xwe hevala me jî. Ew jinbira min e. Jinbira te ye. Em hinekî ser jiyana te xwe hê bêhtir bidê naskirin. Tiştê werê bîra te, zaroktiya te, bîrayînê dayika te, çi werê bîra te kere? Zaroktiya min ez hê biçûçik zewicîm. Ez kur xaltikê xwe zewicîm. Heşt sala spê re mam wefat bû. Sê zarok mane sikura min de. Miriyê me tev de. Û ez vegiriyam mala bavê xwe. Tu zarokbûna xwe tu zarok zewicî. Erê emrê min 17 sal bû. 17 sal bû. Zehmetiyê te çi bû? Xwedê zehmetî destpêkayê de zehmet bû. Elhemdulillah. Tişta ji Xwedê werê xweş e. Û piştî çûna wî jî rastî ez gelekî perîşan bûm. Zarok zehmet e di sikura dê tenê de bin. Vî wextê hinê de gelekî zehmet bû ji min re. Yek li cem min e û do li mala xezûrê min e. Xwedê ev bû heşt heyv min nedîtine. Erê wala. Tu dayika xwe Xwedê dayika te te got bûka xaltîka xwe min. A. Niqaba diya te û xaltîka te nikan wa zaroka carna bêne. Xwedê destpêkayê dilmanî çêbû ji wê yekê. Erê wala. Em birine ziyara ku nema dane min. Erê walla. Yanî tu dixwazî zarokê te jî cem te bin? Erê walla em ev çar sal e piştî zilamê xwe ez mamim dixwest ino ez wa xwe ykim. Yanî xwe dabû bi pişta zarokê xwe. Erê walla. Niha tu çi karî dikî? Ez niha di meclisa Mistefayê de wezifî me. Kîja beşî de cihê xwe digirî? Yê jinên ciwan. Yê jinên ciwan. Nekî behsa karê xwe me. Ez diçim Mistefawiyê ez ji xwe kar li wir jî dikim û ez ji Mistefayê diçim astê zimanê kurdî jî. Di vî wextê hinê de rastî jî divê jin ew pişta xwe bigire, kesekî wê nîne. Xas wextê dişkihê di vî mujtemehê de got dişkihê rastî divê ew pişta xwe bigire. Kes kêrî wê nayê vî wextê hinê. Erê wela. Yanî rojane hûn karê xwe yê meclisê piştî hûn xilas dikin weke jinê ciwan. A. Û tu bi ciwanî jî zewicî. A. Ew pirsgirêkê bi te re çêbûyî tu dixwazî wa pirsgirêka êdî rakî. Kes Taban. nekevî wî warî. Taban divê. Yanî weke jinê ciwan wextê hûn bi jinê ciwan re hevdîtina çê dikin, keçik yan jî keçikin temenê biçûçik dizewicin. Heta çiqasî hûn alîkar in bi wa re û dixwazin rê li pêşiya vê zewaca biçûçik. Rastî ino ew bi xwe min dersek niha ji heyatê girtiye yanî min dersek girt ino ez dixwazim ino ti keçik zû nezewice. Rastî bila heyata xwe bibînin, kêfxweşiyê di heyata xwe de bibînin. Ê min hemek xwar zîdî emrê xwe min xwar. Erê wala. Yanî semînera jî hûn ser vî tiştî didin, yanî hûn diçin wextê hûn bi wa re kêfxweş dibin wexta hûn semînera didin. Yanî di nav civaka me de carna dibêjin ew zû zewicî û tê şîreta li me dike. Erê. Tilqayî ve pirsgirêka dibê carna. Erê. Ez gelek yanî gelek ser vî tiştê hinê gelekî ez disekinim. Ji ber ev min min ev heyat derbas kir. Ez naxwazim kesekî dî nû bikevê di vê çikeha de. Ji xwe dibêjin yek xwe ji xwe dest pê dike. Wexta dest Erê pê wala. dikin hûn dibêjin ve hal û mer çêbû. Erê. Em naxwazin kesê dê jî. Na wala. Rastî gelek tiştekî zehmet e keçik di çûçik bizewicê. Tiştekî ji heyata xwe fêm nake. Çend salê te dizewicî? Ev bû neh sal. Neh sal. İnşallah tê zarokê xwe jî bînê. Wextê dibêjin dayîk û xaltîk yanî İnşallah. İnşallah. Yanî em jî bi hêvî ne. İnşallah ez jî em jî bi hêvî. Nexwazin bêhtir yanî. Belê. Xwe bikin navberê de. Belê. İnşallah zarokê te jî cardî wê li te vegerin yan jî tu jî tê cem xaltîka xwe. İnşallah. Tê çê ziyareta wan nakê. Em jî bi rastî Em nemezan em çi bêjin. Bi temenê biçûçik. Belê. Zewac û çê bû yanî. Erê wela. Bav jî çû rehmetê. Elhamdulillah. Wexta tu çê dewamê tu keçika xwe li ku dihêlî? Xwedê li cem dayika xwe dihêlim, cem jinbira xwe. Rastî niha jinbira min ji min bêhtir guh dê zaroka. Rastî jî. Yanî niha em li mal de bin tên teleba li jinbira min dikin li min nakin. Li ber wa sekiniya. Gelekî jî. Û firqîtî li niqeba wê û zarokê min de nîne ji binî û ew diçê dewamê ez arîkarim pê re û ez diçim derekê ew arîkare min re. Min ha ji hevdû hene di mal de. Ya Ji xwe te got li Qamişlo bi mêr bû A. û keça gund. Û keça gund. Em hemî çine cem hevala xwe jî. Kerem ka. Behsa jiyana xwe kir. Ji xwe hevala min dibêje ez li Qamişlo zewicî û ez keça gund. Em hinekî herine cem jiyana te jî. Jiyana min. Ez bûka gund im, ez ji Qamişlo me. Mala me û mala tişa min, mala Xezûrê nêzîkê hevdû ne. Jiyana min ez jî şagirtek bûm, xwendekarek bûm. Destpêkê mamosteya xwe kirim 2017 de. Biriya mamosteyê zilamê tişa min dît. Û min xwest ênû ji birayê wê re. Şixulê çar heyva çûma Kurdistanê. Dîsa hevjînê min got em reka em vegerina gund ji ber ciya û bavê min tenê ne ji ber alîkariya wana bikin. Ez vegeram gund. Ev şixulê 2019 ve ez hatime gund. Min jî min got ez li hevjînê xwe min got ez dixwazim mamosteya xwe dev ji mamosteya xwe neqerim. Got em got xem nîne here mamosteya xwe. Min got ênû Her ênû bi pişta miho jî divê miho ser xwe bisekinî. Ne ênû miho bi pişta xwe bi ti kesî gerim neke. Çiqas zilamê miho miho re qenc be jî divê miho jî hej xwe hebe û miho ênû tiştekî bigire divê bi ser bikeve. Ez çûma mamosteya xwe hê ji 2019 ve jî em temam kir berdewam kir. Heta niha jî ez çime dibistana xwe. Kurê min yê mezin min re tê dibistanê ew refa yekê ye û yê biçûk malê dimîne çim pîrika xwe û çim metika xwe dimîne. Ez jî sibî heta nîro dibistanê karê xwe pêk tênim û ez piştî nîro têma malê karê xwe yê di malê de ez pêk tênim û ez hej mala xwe hej zarokê xwe û hej jiyana ku di malê de derbas bê ez hej jê heme. Ah. Yanî tu çûyî Başûr jî weke Rihayê jî. Ah. Em herin Qamişlo Ew başûr jî Omar ne vî gundê jî weke gundê Şêx Brahîm. Min Şêx Brahîm. Tu çawa digirê dest yanî tê di sê merhela re derbas wî. Yanî xweşiya te yî herî ku tu tê de mirtah î. Yanî ji Qamişlo, Başûr, ev gund çawa yanî ev sê merhelê te tinha jî tu bêjî ez mebsût im û ez yanî karê xwe yê dibistanê jî dikim û ez li xeswa xwe xwedî jî derdikevim rastî cihê kêfxweşî ye. Jiyana min xwe jiyana min xwe bi gelek derbas bû, bi gelek weke te gotî li Qamişlo derbas bû, li Başûrê Kurdistanê derbas bû, li gund derbas bû. Her derekî ew jî weke merhelek min re derbas bû. Bi her sê merheleyê min jî xweş bûn, kêfxweşî derbas bû. Çiqas te bêjî Qamişlo li bin ci min bajarekî nû bajarê gund ku ez bi malbata xwe re bi kêfxweş bûm, li min xweş hat, jiyana min bi wê tê çêbû, bi wê tê derbas bû. Piştî wê em çûne Başûrê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê em çar heyv tenê mam. Hevjînkê min li Kurdistanê bû. Em çar heyv man li kampa bûn. Jiyan wê dê zêde min negere çê nebû ji kampa de bûm. Kampa hal û kampa bû nû weke laci bûn hemû mirovê Kurdî yê Sûriye ew çûne wê dê. Em şolê çar heyve man, hevjînkê min got ka em vegerine Sûrî, em ê ine gund. Em hatine gund, jiyana gund jî xweş e. Ew jî karê wê heye, ew jî bi keskatiya xwe, bi şînê xwe, bi xwezayê xwe xweş e. Jiyana min ya di malê de çiqa miho qenc bê, çiqa miho kêrhat bê li derdora xwe re, tiştê qencî qencî dikişênê. Divê miho qenc bê, heta miho zanibê qencî ji miho re werê û divê miho yanî tişta ve xwe netirsînê û xwe dûr nekî. Yanî tişteke baş derbas bikî. Nebêjî ev tişt zehmet e an zor e an vî tiştî nakim an ez ber çavê xwe reş kim. Yanî hineke dî hene ji bajarek deme têne gundan yê bêjin oh gund ne xweş e em elimîne bajar e, bajar xweşiktir e, bajar baqijtir e. Bes dema tu zanibî jiyana te çawa derbas bê ez zanim niha jiyana min di gund de derbas bê. Ji ber hevjînkê min dixwaze çim ciya xwe û bavê xwe mênê. Divê jiyana xwe bi wan re derbas kê. Ez ez jî Çikim tikiliya xwe bi vê jiyana gunda derbas bikim. Nekime zehmet ber xwe. Ne bêjim xelas ez li Qamişlo me, bajara Qamişlo xweş e, divê ez vegerim Qamişlo an ez bêjim de meşa min hene bajarekî. Xelas zilamê min çawa dixwest ez ê gorî zilamê xwe bim. Ez ê kêfa min ho tistê min ho te ye. Dema te jiyana xwe bi kêfa xwe bikê jiyana te xweş bê bi te re. Dema te jiyana xwe nexweş kê xwe re jiyana te nexweş bê bi te re. Em jî jiyaneke xweş Xweş û geş te re dixwazin. Ji xwe gelek tiştê balkêş dayne ser ziman. Em jî kêfxweş bûn. Tu bixwazî silavê xwe ji kê dişiyênê? Silavê xwe dişiyêm ji malbata xwe ya Qamişlo re û ji malbata min ya Başûrê Kurdistanê ya Mala Xezûrê min jî hene li kampa û xwehê min jî û birayê min jî hene. Silavê xwe digihînim hemû ku her kesî yê qenc û yê nas û yê malbat. Ji her çar parçê Kurdistanê re ye. Gelek spas. Rûniştî be dê çin can vela jî. Ji xwe hevala me jî gelek tiştê aynî ser. Yanî di sê merhela de jiyana xwe heta roja îro jî dibêjê ez herî kêfxweş im ku ez li vê derê bi hevjînê xwe re hatim cem xesiwa xwe û çawa ji zilamê min re xweş e min jî kêfxweşiya xwe ser wî esasî tevlî kêfxweşiya wî kir. Em ji te jî pirs dikin, doxta dibêjin jinvir û diş. Belê. Çi tê yanî çi tê bîra mirova xwe dibêjin jinvir û diş yan jî du xwişk di malê de. Ji xwe min carê xwe yî bûk û kur û dayika jî me li vî gundî anî ser ziman û em gihana yanî pirsa xwe yî rast jî. Em ji we jî pirs dikin wexta ew li ber keçika te dimînê. Yan jî tu jî li ber kurkê li ber dilo dimînê û herdu jî jiyaneke hevdû re hevbeş. We nedaye dest hevdu, we li hêviya hev jî neştiye. We bi hevdu re jî jiyan kiriye. Em ji te jî pirs dikin gelo ev ji çi tê yanî ev. Xwedê ev ev nakê tiştek yanî herî baş e miho bike. Ne inu ne jinbir û diş e. Em bûne weke du xweha di malê de. Yanî ew derkevê ez ha ji malê hema, ez derkevim ew ha ji malê heye rastî. Û em li ber hevdu nameyzênin. Dema ew diçê dibistanê ew divegirê ez bêjim Helîma xelas te te îstîlam ke. Rastî ew jî kêfxweş dibê û ez jî kêfxweş dibim. Û heyata me wilo derbas bê bi kêfxweşiya. Em jî jiyaneke xweş û geş were dixwazin em dibêjin her malbatekî jî gul me temaşe dikin. Malbateke ku ji Qamişlo hatiye gund û ji gund jî çû Qamişlo car dî hate cem dayika xwe em jî dibêjin. Jiyana te yê di pêşerojê de jî em kêfxweşiyê ji te dixwazin. Zarokê xwe jî nêzîk bi dest bixê, tu herê cewanakê û tu dawiyê de silavê xwe ji kê bişêne? Silavê xwe ji her kesî re dişînim ê li me temaşe dike û bi taybet di birayê min li Kurdistanê hene û kuramê min hene. Ez gelek silava ji war dişînim û gelek ehlê min li Ewropa jî hene. Çi kesê li me guhdar dike ez gelek silavê xwe ji war jî dişînim û spasiya we jî dikim îro hûn hatine vî gundê hinê gelek kêfa me hat rastî. Gelek spas belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro li vê derê gelek gelek kêfxweş bûn. Hem di navbera du xwişkê şêrîn de, du xwişkê gênc, yek jinbirayekê, yek jî dişayekê, ema di çavê temaşevana de jî du xwişk têne naskirin û me jî kêfxweşiya xwe anî ser ziman, me ji we re jî pêşkêş kir. Bi rastî em li vî gundî jî gelek gelek kêfxweş bûn ku îro baran jî zêde dibarê. Hemî kenê li ser rûyê zaroka, li ser rûyê bavik û dayika jî îro bi barandina baranê re bi rastî çavê milet jî têr û tirşi bû. Em jî kêfxweş in ji Xwedayê dilovan ku baran jî barand û em jî kêfxweşiyê ji vî gundî re dixwazin. Di navbera du xwişka de em jî min hal vê derê xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê we.